Hinek kes hene fantaziyên wan gelekî ecîb û xerîb in. Meselen weke fantaziya hunermend Abdulkadir Nêmetlî. Xelk dema ku diçe mesela li ser çiyayên Alp li Swîsera çi dikin? Bi taybetî xelkê me yê Kurd. Meselen diçin selfie digirin. Yan jî diçin li wê derê ala Kurdistanê radikin û sûretê xwe pê re digirin. Tiştekî xweş e. Lê Abdulkadir çi kiriye? Ne sûretê xwe selfie girtiye ne jî ala Kurdistanê rakiriye. Bi hevalekî xwe re ketiye paraşûtê, rahiştiye zirneya xwe û li zirnê dide, straneke kurdî bi zirnê lê dide. Yekemîn car e tiştekî bi vî rengî dike. Abdulkadir bi xwe xelkê gundê Nêmetî yê navbera Tirbe Spî û Qamişlo de ye. Li Almanya dijî lê bi kemance û bi zirneya xwe di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê de gelekî nas kiriye. Ev vîdeoya xwe ji çiyayên Alp ji Swîsre re ji Rûdawê re şand.